Newroza 2023an li tevahî gelê me pîroz be. Em biha buharê de ne, di meha vejînê, meha nûbûna biharê ku 21ê Adarê Newroz tê pîrozkirin. Bi salan e desthilatdarî, zordarî, her dagirkerî li ser gelê me tundiyê dide meşandin. Bi berxwedana Newrozê gel serî radike li hemberî tevahî rengên tundiyê, tevahî zilma ku li ser tê meşandin. Bi vî rengî wekî Rojava, Bakur Rojhilatê Sûrî Newroza xwe carek din pîroz dike. Bi rihê berxwedana zindana Îmralî tê pîrozkirin. Bi vê sloganê tevahî gelê me li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî qadên Newrozê hazir dike, xemlandinê bajara hazir dike, huner û çanda xwe hazir dike ku vê rojê pêşkêş bike. Her wiha ji tevahî dagirkerî û desthilatdariyê dibêje em serê xwe li hemberî desthilatdariyê natewînin. Çawa Kawayê hemdem serî rakir, gelê me jî niha îro sibe 21ê Adarê li tevahî qadê Newrozê serî radike, îrada xwe li tevahî herêmê dide nîşandan li hemberî zordariya Dehaqên demê ku Newroza xwe bi rihê berxwedanê, bi rihê tekoşînê carek din pîroz bike. Dagirkeriya ku bi salan li ser Kurdistanê tê meşandin bi taybet li ser gelê Kurdistanê, li ser tevahî gelê Mezopotamya tê meşandin, zordariya desthilatdarên dewletnetew, zordariya tevahî hêzên navnetewî ku li ser gelê bindest dide meşandin, bi vê hatina Newrozê, bi hevgirtina gelên herêmê, bi hevgirtina tevahîn pêkhateyên herêmê ku Newroza Kurdayî rast e, lê Newroza nûbûna tevahî gelê herêmê ye. Bi vê rihê, bi vê berxwedanê, bi hevgirtina gelên Bakur Rojhilatê Sûrî, bi hevgirtina tevahî pêkhateyên me ku hevsaneyên di şoreşê dihatine nivîsandin, em bêjin destkeftên ku şoreşê dihatine destxistin, ku tevahî gelê me bi îrada xwe rêvebiriya xwe xweser dayî avakirin, bi îrada xwe hêza xwe xweser dayî avakirin, hêza xwe jin dayî avakirin li hemberî tevahî zulm û zordariya ku tê meşandin niha jî li tevahî herêmên ku hatine dagirkirin ew zordarî, ew tundî li ser gelê me bi rengekî pir hişk tê meşandin. Her wiha gelê me got kampa di jiyan dike. Em karin bibêjin gelê me êdî serî xwe rakiriye, êdî me zordarî tehmûl kiriye, em nema qebûl dikin. Êdî me şoreş ava kirî, êdî me destkeftiyên şoreşê bi dest xistiye. Ev destkeftiyên şoreşê wê bibin bingeha azadiyê ji bo tevahî gelê me, bingeha rakirina tecrîdê li ser Rêber Apo ku gelekî fikr û felsefeya Rêber Apo qebûl kiriye. Ev fikr û felsefe ji bona aşîtî, ji bona aramî, ji bona wekheviya tevahî gelan e. Bi rengê reng û rengên pêkhateyên herêmê bi tevahî hêza xwe, bi tevahî çandê xwe êdî gelê me dadikevin qadê Newrozê, bi vî rengî Newrozê pîroz dikin, li ji dagirkeriyê û desthilatdariyê jî dibêjin em serê xwe natewînin, em ê her nîşana serkeftinê û nîşana berxwedanê bilind bikin. Rast e, Newroza buhara gelan, Newroza roja vejînê ku sal bi sal li gor demê, li gor rewşê tê pîrozkirin, îsal ku hemleya dem dema azadiyê dewam dike heta niha ku tecrîdekî girankirî li ser Rêber Apo tê meşandin, bi duruşmeya bi rihê berxwedana Newrozê em ê Rêber Apo azad bikin, dagirkeriyê hilweşînin, bi vê sloganê tevahî gelê me Newroza xwe pîroz dike, bi tevahî pêkhateyan xwe Newroza xwe pîroz dike, ji ber tecrîdekî girankirî li ser gelê Kurd tê meşandin di şexsê Rêber Apo de, qirkirina gelên herêmê tê meşandin di şexsê tecrîda ku li ser Rêber Apo tê meşandin. Bi vê tecrîdê dixwazin îrada gela binpê bikin, dixwazin dagirkeriyê li ser tevahî herêmê bidin meşandin. Lê bi azadkirina Rêber Apo wê civak tevahî azad bibe. Em karin bibêjin bi azadkirina Rêber Apo tevahî gelê me azad dibe, bi azadkirina Rêber Apo jin azad dibe, bi azadkirina Rêber Apo tevahî civaka ku niha di nav sîstemekî desthilatdar tê meşandin. Heger Tirkiye bi giştî be, heger herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî be, heger Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, her wiha Şingalê, tevahî gelên cîhanê di nav tundî û dagirkeriyê jiyan dike. Desthilatdariyekî mezin ser gelê herêmê bi giştî tê meşandin. Rojhilata Navîn li hêviya azadiya Rêber Apo ye. Tevahî gelên cîhanê li benda azadiya Rêber Apo ye. Ji ber wê jî ev duruşme û ev Newroza 2023. Wê ji bona azadkirina Rêber Apo be. Bi vî rihî wê Newroz bê pîrozkirin. Bi vî rihî wê nîşana serkeftinê û nîşana berxwedanê bilind bibe. Bi berxwedana gelan, îrada gelan tevahî dagirkerî hildiweşe. Bi berxwedana gelan desthilatdarî hildiweşe. Ji ber wê jî tevahî gelê me sozdayîna azadiya Rêber Apo daye, wê bi vî rihê berxwedana Newrozê jî Newroz bê pîrozkirin û Newroz wê bibe azad Newroza azadiyê ji bona Rêber Apo, Newroza azadiyê ji bo tevahî girtiyan. Bi vê boneyê bangawaziya me ji bo tevahî gelê me, her kes bi coşa Newrozê tevlî Newrozê bibe, her kes bi reng û cil û bergên Newrozê tevlî Newrozê bibe. Bi herikandina qadên Newrozê em ê bersiva dagirkeriyê bidin. Bi herikandin û tevlîbûna qadên Newrozê, bi bilindkirina berxwedana Newrozê em ê bersivê bidin desthilatdariyê û dagirkeriyê, em ê karibin bi hev re Rêber Apo azad bikin. Ji ber wê jî bangawaziya me ji bo tevahî gelê me 21 Adarê her kes li qadên Newrozê Newroza xwe pîroz bike.